Em xwe şanaziyê bi navê xwe dibein ku em domîn. Û ev rûke gele dilxweşîn vê vê kernavalê anku vê vîstavalê em gele dilxweşîn. Hêviya me ji hikûmeta Herêma Kurdistanê jî bi çavekê mezin berê xwe bidene me û rêz û teqdîr û. Xwedê ev tişte ku me nîşan da gelek gelek giring e. Yanî bêjî bi hezaran xelk di lankê doma de yê mezin bûyîn. Lankê doma de yê mezin bûyîn. Em şanaziyê bi xwe dibein ku em domîn. Şanaziyê şanaziyê bi hostayiyê dibe mes. Çunke li Behdînan taybet her landkeka hatiye çêkirin bi destê hostayê hatiye çêkirin. Û her şolekî destî bi destê hostayê hatiye çêkirin. Û her dê berdewam jî mînît. Nuke jî landik û moxil û bêjîng û salk û hemî tişt nuke jî şolê darî û asinî her tişt ew şolê di berê de hatine kirin nuke jî hazir e û em dikeyn wî şolê. Fîstevalekî gelek baş bû û serkeftî bû û em spasiya her takekî kurd dikin li vê fîstevalê amade bûy û bes li vêrê min pisyarekê heyî bo hewe û bo xir kenala. Em hez keyn peyva qereç hêdî beramber me neyê te bikarê înan. Peyva hosta bît, peyva dom bît, peyvekî can e. Bes hema peyva qereç em daxwazê ji parêzgarê Dihokê dikeyn, ji xelkê Behdîna dikeyn. Peyva qereç bi hîç rengek neyê te bikar înan. Festîvalê de gelek layenên jiyana vê texê yan bêjîn sercem layenên jiyana vê texa civakî hatine nîşandan. Filmekê dîkomentî de, panelek li ser dîroka vê texê li Kurdistanê, rola wan di edebiyatê de, jiyan û jiyar û debara wan, ew amîre û kar û karsaziyên wan dahênayn, ew dawet û dîlan û tîtalên wan heyn hemî di rojên festîvalê de dihêne nîşandan ku derbirînê ji vê texa civakî û jiyana vê texê dikin. Em wekû rêkxerên festîvalê rêxweşkerîn bi wan. Yanî her navekî ewa pê pesend bît û jê razî bin me kêşe li gel nîne. Yanî me hêla sor li ser çi navekî nîne. Çunke nav bi wan e û naverok jî bi wan e. Ya bo me giring ew e naveroka festîvalê ye û em bişên xizmeta çand û huner û rewşenbîrî û keltûrê vê texa civakî bikeyn.